La çawa xelk xweyî dewlet e, lazim e em jî xweyî dewlet bî, dewletik yê me hebe, mafik ya me hebe. Û em hemî piştevanê Serok Mesûd Barzanî nî, ruhê xwe, malê xwe û canê xwe ve. Ew pêşmerge ne, em hemî piştevanê wan î. Xwîna me xwîna war e, destê me destê war e. Vê ser axa xwe bin, heta nuqta xwînê hevê ji dev axa xwe neberdi. Û em sopasiya wa pêşmergakî, her nuqtekî xwîna ew rijînî, em bejna xwe ji wan re diçemînî. Ew pêşmerge taca me ne, çavê me yî rast tênin û em destê wa û lingê wa maçûl kî. Arîkar in, em pêk hatîne, em ca hizin gava lazim bibe ji biraderê me re em pêşgiriya wa bikin. Ve em hêvî ne em ke Kurd hemî hazir bibin ser vê meseleyê, em vê xaka xwe biparêzin ji va terorîsta, ji va gemara, ji va pîsa. Em hazir bin ji van meseleyê re. Rastî em weke xort Rojavayê Kurdistanê em îro hemî amade nî piştevaniya Başûrê Kurdistanê bigirî, piştevaniya Pêşmerga bigirî, piştevaniya her du aliyê ya Rojava û ya Başûr her du ra bigirî. Em îro yanî roj hatiye em îro xortê Kurda hemî destê xwe bidin hev, destê xwe bidin hev yek alî em şerê vî dişminî bikî. Leno ev dişmine îro xwazê îro xwazê xaka me bi destê xwe ve bibe. Em îro amade nî û xort weke weke genc hemî gencê Kurdistanê em îro amade nî yek dest em berevaniya dişmin bikî ji xaka xwe.